جلادت علی بدرخان ویکیپedیا جلادت علی بدرخان جلادت علی بدرخان زاین 26 آوریل 1893 استانبول مرن 15 تیرمه 1951 هیجان شام سیاستمدار روزنامه‌وان و زمانناس کورد بو. جلادت کوڕێ ئەمین عەلی بەدرخان و سەنیها خانمەیە. ژیانگەری جلادت یەک ji lawên malbata mezin a Kurdan malbata bedirxaniyan bû. Ew wekî pêşenga nivîsîna Kurdî bi tîpên latînî tê nasîn. Di warê lêkolînên li ser zimanê Kurdî de gelek xebitiye û li Sürgûn û Nefiyê kovarên hawar û ronahî weşandiye. Xebatên Celadet bûn bengeha wejaya kurmancî ya Hemdem. Di jiyana xwe ya siyasî de Celadet beşdarî gelek çalakiyên netewperwane bû. Ew endamê xwebûnê û yek ji damezrînerên wê bû. Piştî şerê bedirxaniyan dijberî Sultan Ebdulhemîdî tevî malbata xwe per bi Yemenê ve hat destûrkirin. Piştî ku tevgera rizgarxwaza Tirk bo seroketiya Musto Kemal bi serkeft mafên Kurd hatin berbendkirin. Di wê demê de fermana bidarvekirina Emîn Alî Bedirxan û her sê lawên wî derket. Emîn û lawên xwe Sûreya çûn Misrê, Kamuran û Celadet jî çûn Almanyayê. Wan li wir dest bi xwendina bilind kir. Celadetî xwendina bilind qedand û bawernameya doktoreya hukûkê wergirt. Li sala 1930 ew hat bajarê Şamê û dest bi xebata niştimanî kir. Di nav zebata xwebûnê de endameke pêşeng bû ew yek ji beşdar û alîkarên serhildana agirî bû. Ji bilî zimanê Kurdî Mîr Celadet bi wan zimanan jî dizanîbû: İngilîzî, Fransî, Almanî, Tirkî, Farsî, Erebî, Yunanî, kovarên ronahî û hawar bi sernivîskariya wî derdiketin. Nifşa sêyema malbata bedirxaniyan di serê sedsala bîstê de bi Celadet Kamuran û rewşên Bedirxan ve dest pê dike û xeleka vê malbata serhildê ya dawiyê ye. Bêguman di xeleka dawîna bedirxaniyan de Celadet Bedirxan cê herî girîng digire. Celadet Alî Bedirxan an jî bi navekê dîn Mîr Celadet li 26 Nîsana sala 1893 li Stenbolê hate cîhanê. Bavê wî ramyar û rewşenbîrê navdar Emîn Alî Bedirxan e ku ew jî yek ji kurên Mîr Bedirxan e. Dema Celadet ji dayîk bû malbata wî li Stenbolê li Sürgûnê bû. Dayîka wî Senîha xanim Çerkez e. Bavê wî Emîn Alî Müfettîşê Dadgeha Stenbolê bû. Her wiha wî li wan salan de di nav tevgera Kurdan de ji cihê girîng digirt. Ji ber ku Osmaniyan qedexe kiribû malbata bedirxanî diçûn Kurdistanê. Emîn Alî ji bo gîhandina zarokên xwe bi çand û zimanê Kurdî ji Kurdistanê çîrokbêj, dengbêj û mamosteyan ziman û qirwaşan dianîn. Yek ji wan nivîskarên ji helbestvanê navdera Kurd Hecî Qadirê Koyî bû ku ew mamosteyê serekiya zarokên Emîn Alî Bedirxan bû. Celadet tevî xwişk û birayên xwe yên din li ber destê wan mezin bû. Her wiha Bedirxanî ji Stenbolê bi malbatên li Sürgûnê yên wekî Şemzînî, Babanî û Cemilpaşayan re jî hevalbendî dikir.
Osmaniyan li malbata Bedirxan gumanan dikirin. Lewma karê fermî didan ber wan û her tim cihê wan diguherandin. Celadet di zarokatiya xwe de tevî bavê xwe di nav sirgunan de derbas kir û li bajarê wekî Stenbol, Sparta, Edirne, Konya, Aqa, Nahlûs Selanikê geriya. Di 18 saliya xwe de Celadet li Stenbolê dest bi dibistana medreseya harbiyê dike. Di salên şerê cîhanî ya yekê de ew wekî mamosteyê gihandine zabitan xebitî û di ser de heniya Qefqasê li dijî Rûsan şer kir. Piştî ku di encama şer de İmparatoriya Osmanî têk çû û di nav welatperezên Kurd de pêvajoya rêxistinê dest pê kir, Celadet li Stenbolê ket nav karên siyasî û bû yek ji hînmaderên komala vekxistina civaka Kurd. Ew li pê derfeta damezrandina dewleta Kurd bûn. Piştî şer dewletên serkeftî yên wekî Brîtanyayê li Kurdistanê ketin hin hewildanan, Celadet li sala 1990 de tevî birayê xwe yê Kamuran û Ekrem Cemîl, paşa û Faiq Tewfîq çû Kurdistanê. Li cem wan zebitên siyasî yên Brîtanî Major Noel jî hebû. Armanca wan amadekariyên peymana Sewrê bû. Kemalîstan ku ji gera Celadet û hevalên wî haydar bûn, siwar şandin ser wan û ew mecbûr kirin ku bizivirin. Celadet di vê gera xwe de heta miletiyê li Kurdistanê geriya û li ser rewşa welat serwext bû. Di encamê de li Sewrê di bin çavderiya berdevkê Kurdan Şerîf Paşa hin mafên netewî hatin nîşankirin. Celadet di vê gera xwe ya Kurdistanê de di nav eşîran de gelek metelok, peyv û çîrok jî kom kirin. Li sala 1922 de dema Kemalîst hatin ser hikûmê û Stenbol bi dest xistin, ji bo serokên Kurdan ku di nav wan de Bedirxanî jî hebûn fermana mirinê derçû. Li ser vê yekê Celadet tevî birayên xwe Kamuran, Safdar, Tevfîq û birazeya xwe heqî ve li sala 1923 de berê xwe da Almanyayê û li wir dest bi xwendina li zanîngehê kir. Li sala 1925 de dema li Bakurê Kurdistanê serhildana Şêx Seîdê Pîran dest pê kir, Celadet ji bo tevlbûna serhildanê bi dizî hate Kurdistanê. Lê heta ku ew giha welatê serhildan hatibû şikestin, ew careke din bi alîkariya eşîrên koçer ji Kurdistanê derket û zifirê Almanyayê. Di vê navberê de birayê wî yê biçûk, Safdar li Almanyayê ji ber nexweşiyê mir. Birayê wî yê din, Tevfîq jî zifirî Tirkiye û li wir bi zora Kemalîstan peşnavê xwe kir Çınar û ket xizmeta Tirkan. Wasîf Çınar birazeyê Mîr Bedirxanî jî di vê demê de ji aliyê Mistefa Kemal ve wekî wezîrê perwerdeyê hatibû vezîfedarkirin. Wasîf Çınar ji malbata Bedirxanî hatiye derxistin. Kamuran piştî hatina Celadetî li Almanyayê ma û doktoraya xwe ya hiqûqê dawî kir. Mîr Celadet piştî dawîkirina zanîngeha hiqûqê bêyî ku doktoraya xwe ya temam bike, hate Qahîrê ya Misrê. Bavê wî Emîn Elî li ser doşeka mirinê bû. Piştî mirina bavê xwe çû Beyrûtê û li wir bicêbû. Di wan rojan de li Sûriyê û Beyrûtê gelek rewşenbîrên Kurd civiyabûn. Kemalîstan piştî serhildana Şêx Seîdê careke din berê xwe dabû rewşenbîrên Kurdan, yên ku ji ber kêra wan filitî bûn berê xwe dabûn bin xetê. Celadet piştî ku hate Beyrûtê ket nava tevgera welatperezên Kurd. Di vê navberê de hewildanên damezrandina rêxistineke netewî jî dest pê kiribû. Piştî tevlîbûna Celadet li 20 îlona sala 1927 li Lubnanê li bajarê Bêhemdûnê Kongreya Damezrandina Xwebûnê pêk anî. Di nav damezrênerên xwebûnê de ji bilî Celadetî rewşenbîrên wekî Dr. Nûrî Dersîmî,
قەدریجان، دکتۆر نورەدین زازا، مەمدوح سەلیم وانلی، حەمزە بێگێ موکسی، ئەکرەم و قەدری جەمیل پاشا و سەرەکێن هەرەمی یەن وەکی حاجۆ ئاخا، ئەمینە پێریخانێ، مستەفا شاهین بەگێ، بەرازی و بەدرەدنێ هەبزبنی گەلەکەن دن ژی هەبوون. یەک ji birayên xۆیبûnê ew bû ku ew ji bo piştgiriya serhildana Araratê li herêmê sînorê Binxetê têkevin nav hewildanên leşkerî. Bi vê armancê Celadet tevî Haco Axa û Resûl Axayê Miheme li herêma Toreyê tevî siwarên Kurdî êriş kirin ser qereqolên Tirkan. Lê ji ber ku ew negihîştin armancên xwe, Celadet berê xwe da Çiyayê Araratê û tevî serhilderên serhedê bûn. Li dumahiya ev serhildan jî têk çû û wî tevî İhsan Nûrî paşayê xwe avêt Îranê. Li Tehranê Şahê Îranê Mehmed Reza Pahlewî xwest wî bi hin bertîlan ji tevgera Kurdan dûr bike û li devereka cîhanê jê re konsolosya Îranê pêşniyaz kir. Ji ber ku Celadet ew daxwaza şah qebûl nekir. Ew her wê demê ji Îranê hate derxistin. Piştî Îranê Celadet demeke li Başûrê Kurdistanê û li Bexdayê ma. Lê İngilîzan nexwest ew li Iraqê bimîne û rê li wî teng kir. Ew careke din jî bi neçarî zifirê Sûriyê û li Kurdistana Rojava xebata xwe meşand. Li wir tevî endamên malbata Cemîl Paşayan, Hemzeyê Muksî û Haco Axa bi navê civata Alîkariya Kurdên Belengaz komaleyek damezirand. Armanca wan ew bû Alîkariya Kurdên ku ji Bakur rêvê bûn bikin. Sûriyê wê demê di bin dagirkeriya Fransayê de bû û têkiliyê Fransî û Kemalîstan baş bûn. Ji ber zixtên Tirkan, Fransîyan jî nedixwest ew li Kurdistanê bimîne. Li tebexa sala 1930 tevî rewşenbîr û serhilderên Kurdên din bi zorê li Şamê hate bicîkirin. Xebatên siyasî yên bê encam û dorpêçena dewletên sertest berê Celadê dabû rêyeke din. Rewşa herêmê jî êdî dest nedida ku Kurd ji bo hevkariyê dewleteke alîgir bibînin an jî serhildaneke netewî bi rê bixin. Hin sedemên din jî ku Celadet her bi a rewşeke nû ve dev dabûn, rewşa navxweyiya Kurdan bû. Di nav Kurdan de xwendin û nivîsandin û karê rewşenbirî gelek kêm bû. Li dumehiyê ew gehîşt bû wê baweriyê ku ji bo şêrkirina Kurdan divê karê rewşenbirî bike û biryara xwe da. Li rojên sirgûniya Şamê Celadet dest bi karê zimanzanî û afirandina alfûbeya Kurdî kir. Celadet ji bilî Kurdî bi zimanên Tirkî, Erebî, Farsî, Frensî, Rûsî, Yunanî, Almanî û İngilîzî dizanîbû. Li gor fikra Celadet ew li encama muqayeseya gelek ziman û alfûbeyên gihîşt hindê ku alfûbeya Latînî dikaribû berî li nivîsina Kurdî vebike. Ji xwe ew ji sala 1990 ve xwedî vê baweriyê bû û li Almanyayê li ser etîmolojiyê jî xebitîbû. Helbet ji bo pêkanîna raman û îdealên xwe kovarek ji wî lazim bû. Li sala 1931 bi dewleta Fransî destûr girt ku li Sûriyê kovareke derbixe. Piştî amadekariyên li 15 Gulana 1932 hejmara yekeya hawarê gihand xwendewanan. Armanca Mîr Celadet ew bû ku alfûbeya Kurdî Latînî bi vê kovarê seranserê Kurdistanê belav bike. Mîr Celadet li kovara hewarê de jî diyar kiriye ku ji bo yekxistina alfûbeya Kurdî çendin name ji bo Tevfîq Mehbî nivîsandine. Lê mixabin du bersif wernegirtiye. Ji ber vê yekê jî li kovara hewarê de dest bi nivîsandina zaravayê soranî kiriye. Her li wê salê pirtûka xwe ya rêzimanê ya bi navê
rêzemana alfabeya Kurdî çap kir. Celadet Bedirxan li Şamê bi rewşeke nebaş da dijiya. Kemalîstan li Tirkiyê dest da bû ser hemî mal û milkê malbata wan. Celadet ji ber sedemên aborî mecbûr ma ku mamostetiya zimanê Fransî û parêzeriyê bike. Ew li kolana salahiyê de kodeyekê de dima. Di oda navenda hawarê mêwanxana û cihê razanê jî bû. Çavên wî li bendê bûn ku careke din derfeteke bibîne ku bikare biçe Kurdistanê. Lê piştî ku serhildana malbata Eliyê Yunus jî hate tefandin, wî fehm kir ku di paşerojê nêz de ew derfet çênabe. Ji bo vê yekê wî biryara zewacê girt û li sala 1935 ve li Şamê bi dotmama xwe Rewşen Xanimê re zewicî. Rewşen Xanimê vê demê mamosteyî dikir. Di zewaca wan de bi navên Cemşîd û Sînemxan du zarokên wan çêbûn. Her wiha kurekî wan bi navê Safter jî hinc di yeksaliya xwe de miribû. Keça Rewşenxanê ya ji şûyê mêrê wê yekê bi navê Useyma bû li ba wan dima. Ji zarokên Celadet, Cemşîd li Almanyayê doktorî xwend û sala 1999 nihan de çû ser dilovaniya xwe. Ji Cemşîd kurek û keçek bi navên Kurd û Evîn hene. Kurd li Almanyayê doktorî qedandiye û niha jî li wir karê xwe didomîne. Evîn jî çalakvaneke civakiya û ew jî niha li Almanyayê dijî. Her wiha keça wan, Sînemxan niha tevî malbata xwe li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê dijî. Sînemxan lêgel nivîskar û endezyara neftê Salah Sadallah nivîskarê Kurdî û nêzîkî 25 berhemên wî hene. Jiyana hevjîniyê pêkaniye û wê jî du zarokên bi navê Dilnaz û Azad heye. Dilnaz li zanîngeha Sorbûna Fransa pêşa wergeriyê qedandiye û niha jî li gel zarokên xwe Ciwan Mîro Alan li Parîsê dijî. Azad endezyarê Karabayê ye û wî jî kurek bo navê Alan heye. Ew jî niha li Qatarê dijî. Sînemxan Bedirxan hew dide hemû berhemên bedirxaniyan kom bike û ji nû ve çap bike. Heta niha nêzîkî 25 berhemên bedirxaniyan û berhemên hevjîna xwe Salah Sadallah çap kiriye. Niha bernameya wê ya herî girîng, amadekirina Ansîklopedya Bedirxanê ku îsal 15/5/2011 li roja derxistina Kovara Hawarê amadekariyên Ansîklopedya Bedirxan hate ragihandin. Armanca vê ansîklopedyayê ew e ku hemû berhemên bedirxaniyan li navê ansîklopedyayê kom bike û pêşkêşî xwendevanên Kurdî bike. Useyma jî niha tevî malbata xwe sê keç û Şîrîn Nesrîn Rûşen li Beyrûtê Lubnanê dijîn. Bi destpêka şerê cîhanî, zextên siyasî yên li ser rewşenbîrên Kurd li Sûriyê careke din dest pê kir. Dewleta Fransî di nav salên 1943 û 1946 de bi zorê rûniştine li Şamê li ser Celadet ferz kir. Qedexe bû ku ew ji Şamê derbikeve. Ew bi zorê rûniştina li Şamê ji aliyê rejima Sûriyê ve jî heta 1948 ve hate domandin. Piştî destpêka şerê cîhanî ya duyem, Celadet dest bi karên rojnamavaniyê kir û sala 1942 de li Şamê kovara ronahî weşand. 5 hejmarên ronahiyê yên pêşîn li ser nûçeyên şerê cîhanî bûn. Di demên paşîn de jî êdî ronahî kovareke xwerrû Kurdî bû û bi nivîsên li ser ziman, wêje û çanda Kurd hatibû xemilandin. Piştî ku li sala 1943 hawar hate rawestandin, jî Mîr Celadet giranî da ser ronahiyê.
Hingê birayê wî Kamuran jî li Lubnanê kovareke Kurdî Fransî bi navê Roja Nû derdixist. Serpêkatiya kovara ronahî jî heta sala 1945 ajot. Mîr Celadet di jiyana xwe ya rewşenbîrî de ji bilî xebatên kovar derxistine gelek pirtûk jî nivîsîn. Her wiha ji bilî kovarên ku wî derdixistin di gelek kovarên Kurdî û yên zimanên din de jî nivîsiye. Ji ber tengasiyên aborî, Mîr Celadet li sala 1955 ve li gundê Hecanê ku nêzî Şamê bû dest bi karê çandinê kir. Ji bo debara malbata xwe, ew mecbûr mabû karekî wiha bike. Her çende gelek hevalên wî yên dewlemend hebûn û wan dixwest alîkariyê wî bikin jî vî alîkarî qebûl nedikir. Li gundê Hecanê ji bo avdana bembûyê zeviyên ku diajot bîreka mezin kola di nameyên ku ji malbata xwe re dinivîsîne navê wê bîrê danibû bîra qederê. Mîr Celadet 15 tîrmeha sala 1951 de li gundê Hecanê nêzîkî Şamê çû ser dilovaniya Xwedê û termê wî li kêleka bapîra wî Mîr Bedirxanî li goristana Mevlana Xalidê Nexşebendî li taxa Kurdan li Şamê hate veşartin. Li van salên dawî de hinek nûçe derdikevin ku qaşo Celadet Bedirxan ji aliyê dezgeha hewilgiriya îstixbarata Dûgela Sûriyê ve hatiye kuştin. Lêbelê heta niha tu belgeyek di vî derbarî de tuniye. Wizarokên Mîr Celadet, Sînemxan û Useyma Bedirxan jî di vî derbarî de didin zanîn ku ev nûçe bê bingehin û ji gotê gotan pêkhatiye. Berhem: Elfiba Kurdî, Rêzimana Kurdî, Rûpelên elfabe, Ferhenga Kurdî, Rêzimana elfbaya Kurdî, Dîbaca nimêjên Êzîdiyan binêre. Lîsteya zimanê Kurdî. Çavkanî. Çavkanî herî mezin Wîkîpedya.